İnisiyatifa Lêkolîn û Pêşvebirina Zimanê Kurdî bername pîrozbahiyê bi rê vebir ji ber ku li derve daxuyanî an pîrozbahî hatiye qedexekirin, bername li holeka dawetê hat şêkirin. Di bernama pîrozbahiya Cejna Zimanê Kurdî de daxuyanî hatin xwendin siyasetvanên Kurd behsa giringiya rola zimanê Kurdî kirin. Roja zimanê Kurdî li we û hemû gelên Kurd pîroz be. Hêjayê gotinê ku piştî îlankirina rewşawarte li serî de Enstitûya Kurdî der û gelek komele û saziyên zimanê Kurdî hatibûn girtin. Di gotaran da beşdaran behsa hewildanên ji bo ziman kirin û balên dan ser helwesta hikûmetê Aldijî Kurdî. Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk Leyla Güven di gotara xwe de helwesta hikûmetê Aldijî xebatên Kurdî şermezar kir û got em bi xwe bawerin em dikarin xebatê xwe bi rêve bibin. Wekîla Hevseroka DBP Gulcan Şimşekşiyanî ziman ku digel zextên ser Kurdî, Kurdan dest ji zimanê xwe bernedaye. Parlamenterek HDP ê Amedê İmam Taşçıar jî anî ziman ku ji bo pêşketina ziman divê perwerdehiya bi zimanê Kurdî be û Kurdî bibe zimanê alaverê. Zimanê Kurdî bibe zimanê alaverê. Zimanê me dîroka me ye. Zimanê me rûmeta me ye. Ev zarok xwendekarên dibistana seretayî a Ferzat Kemanger bû. Li dibistanê 3 sal bû, nêzî 500 zarok bi zimanê Kurdî dihatin perwerdekirin. Lê piştî ku bi biryara hikmê qanûnê Ferzat Kemanger hat girtin, bi sedan zarok li ortê man. Zarok dixwazin vegerin dibistana xwe. Em dibistana xwe dixwazin. Jana yek ji mamosteyên dibistanê ye û dibêje ku hejmara zarokan her diçû zêdetir dibû. Dibistan beriye ku were girtin ji alî dewletê ve hem polîs hem jî mamosteyê an cîgirê dibistanên fermî li malbatan digeriyan wan ditirsandin. Ege hûn zarokê xwe ji vê dibistanê dernexin, neynin dibistana me de qeyt nekin, ya em ê webkin hepsê ya jî em ê cezayê perê bilmezin em ê li we bibirin. Wê got rola ziman pir giring e, perwerdehiya bi Kurdî baweriyek mezin dida zarokê Kurdî. Rola ziman avqas giring e ku pratikê de me baştir fam kir, avqas ji xwe bawer bûn, avqas ji mamosteyê xwe neditirsiyan wekî fermî, xwe mamosteyê xwe wek malbata xwe didîtin. Dema mesela me mijarek dida wan ya jî me pirsek dikir, nizanibin jî rastî bersivavî tiştê, nizanibin jî avqas ji xwe bawer bûn kî fikrek xwe digotin, şîroveyê dikirin, ew pir mekî xweş dikir. Piştî me ji bîr kir ziman ka em ê çi bikin ji Kurdistan. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Zimanê Kurdî li gel